Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevan hêja em ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam careke dîtir huzûra hevdû de ne. Hedîsê Resûlê xwe aleyhissalatu vesselam em bi hev re leva dikin. Behsa me li ser fitnê ye û tedbîrê ku di van wextê fitnê de em bistînin. Em di vê xusûsê de ka meyzênin pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çi me re dibêje, çi şîreta li me dike. An Ebi Zerrin radiyallahu anhu Ebu Zer radîbûna Xuda lê bê jê hatiye rîwayet kirin qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر Ebu Zer Gıfari radibuna Xuda lê bê dibê pêxemberê Xuda ji min re got ya Eba Zer ey Ebu Zer قلت لبيك يا رسول الله وسعديك قم گو کرم که یا رسول خدا يعني از امر تدا حاضرم امر بك فرمان بك يا رسول خدا قال كيف أنت إذا أصاب الناس موت يكون البيت فيه بالوصيف؟ ويا أبا ذر. هنگاكو إنسان ji bo ku wê fitne bikeve nava warakê de û wê insan bi kom bi kom werine kuştin, qetl û qutul wê zêde bibin, herb wê zêde bibin, yani insan bi hev re wê bi vî şeklî wê werine kuştin, tê çi bikê? Halê tê bibe çi? Mesela îro em dimeyzênin yani insan bi koma têne kuştin. Ne yek û yekê têne kuştin. Teyarekekî bombe tavê, zarok, pîrek bi hev re têne kuştin. İxtiyar, ciwan. Her rû her rû halê me televizyonê me îro bûye vê cid xebera da em nema tiştekî dî guhdarî dikin. Ji xeyrî kuştinê îro çend heb hatine kuştin, li ku dê çiqa hatine kuştin, çiqa bajar xirab bûne. Artıq halê me bûye ev vêca hesasiyetê me jî mirine bi rastî. Ew reqemê ku têne gotin ji me re îca tebîî tên, yanî halbekî kuştina insanekî, kuştina alemekî bû. Ew insanê hewqa ku bi qîmet li ba xwe da, kaînat ji bo xatirê wanakê bi temamê nimetê xwe hatiye hazirkirin, îro têne kuştin ji bo xatirê tiştekî bêqîmet. Hacê pêxemberê Xweda demekî ev rojê haneyê de dîtin gelî temaşevana. Ve got hinga gava tiştekî wisa çêbû tê çawa bikî? Tê çi bikî? Ebu Zerê Gıfarî radibûna Xweda lê bê dibê min ji Pêxember selam re got got qultu ma xare lî Allah ve Rasuluhu. Dibê min jê re got got ya Resulê Xweda tu çi ji min re bêje ez ê wisa bikim. Yani tu çi tercîhê dikê ji min re? Ez çi bikim? Tu çi tewsiyê li min dikê gava ez werime wa roja durum bi vî şeklî be ez çi bikim gelo? Adeta Ebu Zer radibûna Xweda lê bê di şûna me de ev pirskirin ji pêxemberê Xweda weke ku pêxemberê Xweda îro di nav me de bê û em bêjin ya Resulê Xweda hinga ku ev tişt çê bibin em çawa bikin vêga? Heqeten yani îro gelê temaşevana a dibê meyzênin îro em li Araqanê dimeyzênin birayê me yê musulman, zarok, pîrek yani wallahi wisa lê hatiye ku em hew karin va xebera guhdarî jî bikin. Em hemen nabêjin, em gav ku em dibînin jî em berê xwe jî zîvrêne. İnsan zamanekî eshabê Uxdûd Qur'anê de hikaya we hate gotin. Hînga de hate gotin heta weke îro yani kezebê mirov dişewtîn. Çawa insan saxîtî werine avêtin nav agir. Em pê têşiyan hassasiyet hebû. Îro her derê memleketê İslamê tamamê musulmana bûne eshabê Uxdûd û ate tewsalê hatin. Ê ku dişewtin, ê ku dişewtînin. Yani artık çav naxwaze, mirov naxwaze, xîreta mirov qebûl nake. Ya gereke mirov nerûnê, ya gereke mirov nebînê. Ev her du jî bi rastî ne zehf ew kin, yani ne zehf çare ne. İmkana mirov tune ye ku tiştê mirov bikar bê bikê mirov bikê û ji aliyê dîtir ve dîtina wê nake, xeyreta mirov tehemül nake, İslamiyeta mirov tehemül nake. Yani em îro berê xwe jê dizîvirênin, em çavê xwe jê digirin, em nizan gelo huzûra Xuda de em ê çi qeder ji vê mesuliyetê xilas bin. Ew meseleyekekî dîtirê ye. Mesela me ku ev rojê pêxember behs kirine îro em di nava wa roja de ne. Ebû Zerrê Xifarî radibûna Xuda lê bê dibe hînga ku ez di wa roja de me ez çi bikim ya Resûlê Xuda tu çi tewsiyê min dikî? Îca em xwe bêxin şûna wî de ku em guhdarî bikin. Gelo em îro di wa roja de ne em pêxemberê Xuda çi tewsiya li me dike em çawa bikin? Em bibin heval ji terefekî re em di vî şerê hanêkê de em jî xeber bidin em tişt nabêjin em tişt nabikin. Em em çi bikin? Ka em meyzênin Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam çi tewsiyeyê me dike? Yani hinga ku fitne zêde bibin, kuştin zêde bibin, insan bi koma werine kuştin, weke îro em êzênin hal Sûrî, hal Filistînê, hal Iraqê, hal Araqanê, hal ya ji te re bêjim Hindistanê vesaire vesaire. Gelo em çawa bikin? Em va roja denga em em çi xeber bidin? Em çi bêjin? Em çi bikin? Peygamberê Xweda çi şîretê li me dike? Belê Ebu Zer dibê min got ma xare lî Allah ve Resûlû. Xweda û Resûlê Xweda çi tercîh bike? Ji min re çi bixwaze ez çilo bikim ez ê wisa bikim. Peygamberê Xweda wisa dibêje. Gew ku te va roja dî Aleyke bis sabrî got sabr bike. Sabr bike. Yani li ser van meşeqetê hanêkê tê sabr bike ve ya sabr bike. Bi vê manê ew qale tesabber ve ya pêxember got got sabr bike. ثم قال لي û peyre ev ji min re got ya Eba Zer Ey Eba Zer, Qultu lebbeyk ya Resulallah ve sa'deyk. Qale keyfe ente izâ ra'eyte ehcâre zeyti qed gharaqat biddemi. Ehcar kevirê zeytê li Medînê navê mewqi'ekî ye. Heta dibêjin navê wisa mehelekekî ku wisa dûrê Medînê ye. Hinga ku kevirê wî mewqi'î bi xwînê sor bûn yanî kuştinayî kete wa da de û xwîn herikî û ew erd xwîn li ser wa nakê herikî tê çi bikê. Dîsa bi got ya Resûlê Xuda ma xare lî Allahu ve Resûluhu Got min got Xuda û Resûlê Xuda çi tewsiye li min bike, çi tercîh bike, ez ê wê bikim. Qala aleyke bimen ente minhu. Beriya vêga Resûlê Xuda got sabr bike. Vê carê jî dibê ê ku tu ji wan nayî hey ji wan heba. Yani ê ku win eqrebayê hev, dostê hev, ewladê te, ehlê te hey ji wan nakê heba. Yani xwediyê xwe, dostê xwe, eqrebayê xwe ji van tiştê hanêkê dûr bike. Tu sebr bike nekeve nava vê fitneyê. Te dê fitnê nava musulmana işaretî bal wa vedikê. Nebe parçek ji fitneyê. Sebr bike nekeve nava wê nakê da. Sebr bike bi zimanê xwe Bi destê xwe nebe parçek ji vê fitna hanêkî. Hinga ku musulman xwe bi xwe di nav wa de qetl û qutûl çêbibin, şer çêbibin, terefekî xêrê tune ya. Hedîsek Resûlê Xweda heye, dibê belkî pêşiya me were jî, dibê hinga ku Musliman li hevdû bixin, ê qatil û meqtûl herdu jî dikevine cehennemê de. Belê. Her du jî cehennemê de ne. Ê ku tê kuştin jî ê ku tu kujê jî. Resulê Xuda pirsîn gotin ya Resulê Xuda ê ku tê kujê em zan dibê qatil cezayê qatlê cehenneme lê belê ê ku tê kuştin çima? û lewra ê ku tê kuştin jî ew jî qet yanî qesda kuştina wî yê dîtirê kiribû. Jê hatibana wî jî ew kuştibana. Ê innemel e'malu bin niyat. Emel gor niyetê ye. Yani wî jî niyeta xwe çêkiribû ku her wî bikujê. Her dika bi hev re hevdû dixist ew hate kuştin. Yani ew jî li ser niyeta kuştinê çûbû ku birakê xwe yê musulman bikujê. Kuştina dava musulmana da Pêxemberê Xweda dibê her du jî di cehennemê de ne neûzû billah. Ha îca hînga ku ev tişt çê bibin. Tu sebir bike ya Ebu Zer, nebe tarafek ji fitnê re. Xêr di fitna nava musulmana de tune ya. Nava şerê wana de xêr tune ya, feyde tune ya. Hinga ku du musulman qesda kuştina hevdû dikin her du jî dixwazin hevdû bikuşin. Yê ku tê kuştin musulman e, êdî tirê ji musulman e. Yani ji şerê musulman e hifza xwe bike. Şerê fitnê hifza xwe bike. Nebe parçek ji fitnê. Ku tu nikar bê men'e bikê Nebe terefê fitnê. Peyre pêxemberê Xweda dibê hinga durumekî wisa çêbû tewsiya ehlê te ez li te dikim. Yani ehlê xwe xwe bigira, dostê xwe xwe bigira, li wana ke şivantiyê bika, şîreta li wa bika, hefza wana ke ji wê fitneyê, ji wê kuştinayê, ji wê qetl û qutûlê bika. Bila nebin parçek. Destê wan nekevê xwîna birayê wayê musulman de, destê wana ke nekevê xwîna hevdû de ji vî gunhê mezin bila werine muhafaza kirin. El ez tewsiye dikim hey ji ehlê xwe heba. Ebu Zer hinga ku Peygamberê Xweda wisa jê re dibêjê yani evana gelî temaşevana vê dersê didê me Fitna di nava musulmana de musîbetekî mezin e, gunehekî mezin e. Lazim e musulman nehêlin heta ji wawerê ji xwe nehêlin ev fitne çêbibin. Eger ku çêbûn ji quweta em jî derket, mirov nebê terefê fitnê. Mirov sulhê bikî. Mesela îro em bêjin nava du dewletê İslamê de welew çiqa yani bi temamî ne İslamî bêşî. Nava miletê Müslüman lewra hinga dewlet berê xwe dine hevdu, miletê Müslüman hevdu dikuşin. Hinga ku ev şerê hanêkê çêbûn, wey li wî xwe bi terefekî bigirî. Hinga tu vê hedîsê dixwe re têxê rehber. Tu dibê pêxemberê Xuda yani wisa gotiye yani ez tiştekî ku ez nava wê taze nizanibim. Mesela vêga hinga ku mirov zanibê qet'î heq li kure batil li kure gerek em derek heqiyê de biseknê. Evana tiştekî ayrî ya. Lê belê hinga ku fitnekekî di nav musulmana de çêbû û kî heqlî ye, kî heqse nebelî bê, ketibê nava hev de, herimî bê, tu nebihînê vî tiştê anêkê, ji te dûr bê û tu rabê li vê derê hemen hukmê xwe bidî û bibê terefek, evana ya ku pêxemberê Xweda men'a me jê kiriye evana kiya. Li Sûrî herb çêdibî. Û salê hatiye kes nizanê destê kî di berîka kî de ye, destê kî di xwîna kî de ye. Kî ji teref kî ve tê îstîmal kirin. Ama her terefê ku têne kuştin jî musulman in. Ewladê musulmanan e. Ayrıca hinga ku ji tirsa Xweda tu dibê ez ê xwe ji vê nakê dûr kim. Way çawa tu xwe dûr dikî? Çawa tu nabê teref? Ez bûme teref gerek e tu jî teref bê. Halbuki Peygamberê Xweda vê dibêjî. Sabır bikin. Hemen tiştekî û nizanibin heq û batil kîjan e li kî terefiya hefza xwe ji wê fitnê bikin. Ê mesela va fitnê umumî îro wisa ne. Heqîqeten mirov nizanî. Kî li ser heqiyê, kî li ser batilê. Belkî milletê musulman xwe bi xwe fert olarak hinek ev tişt têne kirin. Ama Umumî olarak tu nizanî kî vî îşî dike, kî vê fitnê derdixê. Mexseda wan a çi ye, dixwazin pêş de çi bikin. Hevsarê kî di destê kî de ye. Ev tişt hanekî her tişt berçav nayê dîtin. Bo ku nayê dîtin ya baş ew e ku mirov nekevê nav de. Gava mirov nekevê nav de fitwa mirov heye mirov bêj bê ya Resulê Xweda te gotibû hinga tiştek wisa çê bibê û nizanibin heq li kure bat li kure Sebrê bikin nekevine nav de. Bi ehlê xwe bigirin, ehlê xwe muhafaza bikin. Bila ji vê gunehê hanekî xwe wana muhafaza kir. Vê hinga ku Pêxemberê Xuda wisa dibêje, Ebu Zer dibêje, min ji Resulê Xuda pirsî ya Resulallah, efela axuzu seyfî ada'ahu ala atiqî Dibê hinga min got ya Resulê Xuda gava ku em bêjin ev fitne çêbû ma ez jî nerajime şûrê xwe nedênime ser milê xwe. Yani ez jî xwe ji herbê re hazir nekim. Qale şarektel qewme îzen. Pêxemberê Xuda got gava tu wisa bike tu jî rajî sîlha xwe tu jî rajî şûrê xwe. Tu jî ketî nav wî qewmî de. Te jî muşareketa wanakê kir, tu jî bûyî hevalê wanakê, tu jî bûyî hevalê fitnê, tu jî bûyî hevalê kuştinê. Yani tu bûyî hevalê wê gunihî. Qultu fema te'muruni gum ya Resulê Xuda peki ez çi bikim? Tu çi emrî min dikê? Qale telzemu beyteke Got tu bikevî xaniyê xwe bikeve mala xwe da. Yani xwe. Xwe dûr bike ji wî şerî. Neçe seha şer. Li mala xwe ji xwe re bisekine. Xwe ji wê fitnê dûr bike. Qultu fe in duxila ala aleyye beyti Gom got eger ku ew insan hate halekî wisa ew fitnecî hatin ketine mala min de qesdê mala min kirin îca yani hücûmî min jî kirin ez çilo bikim qale in xeşîte en yebhareke şua'u seyfî feelqî thewbeke ala wechike yebû'u bi îthmike we îthmihî. Hinga yekî fitnecî te şer te fitnê hifza xwe dûr kir, te xwe şer dûr kir. Te xwe ji kuştina insanekî te xwe dûr kir, keve mala xwe da hifza xwe ji şer bike, hifza xwe ji kuştinê bike, hifza xwe ji fitnê bike. Hinga ku ew hatin qestî mala te kirin Û bûna ramen ser virî vî qasî jî dibê eger ku tu berqandina şûrê wana kê tu bi tirsê ku tê bibînî. Yanî tê meyzênê ku wa şûrê wa di destê wa de hicûm kirin û şewqa şûrê wana kê ber çavê te ket, gava ku tu bibînê tu jî rajî şûrê xwe hicûmî wana kê bikê, ji bo tu vênakê nebînê Cilê xwe bikişêne ser serê xwe û dîsa bi wan re şer neke. Ew gava vegeriha bila bi kuştina yanî bi gunhê xwe û te tevlê xwe û te tevla vegerê. Yanî gava ku tevlî vî qasî ew te bikujê kuştina te Çêtir e ku tu wî bikujî ji te re. Hingî tu werê kuştin belkî dinya te xilas be, dinya te xirab bibe. Zarokê te sêwî bimênin, pîreka te jinebî bimênê. Ama di huzûra Xweda te tê serbilind bibe. Lê belê hingî ku tu bikujê têşê cehennemê. Yanî kuştina te ji te re çêtir e ku tu wî bikujî. Bela ew te bikujê gunhê te bê xestoyê xwe yê xwe bê xestoyê xwe de. Vî şeklî vegerê malê. Hinga ku em li tarîxê dimeyzênin mesela Hezretê Habîl birayê wî Qabîl hinga qesda kuştina wî dike eynî wisa dike. Dibê ku tu min bikujê jî ez destê xwe li ber te hilnadim. Ve eynî wisa dike tê kuştin. Qabîl ji hingê ve bû sembola zulmê zalimîtiyê û ji dergahê Xweda mehrûm bû. Habîl jî bû şeref bû, bû ez te re bêjim sembola qenciyê, xêrê û ez te re bêjim xweşiyê. Hezretê Osman radibûna Xweda lê bê. Hingiya ku ew baxî dixwazin wî şehîd bikin, Dibê ji bo ku fitne di nav Musulmana de derneke Musulman xwîna hevdû nerjînin nobetçiyê dora xwe hemiya dişiyênê. Xelîfe bû yanî xwestibana karî bû deh qetê wana ke esker li dora xwe bidê hevdû. Ama kuştina xwe Çêtir dî ku Musluman bikevne xwîna hevdû de hevdû bikujin. Got bila ez werme kuştin çêtir e ji min re xêrtir e ku Musluman miletê Musluman bikeve xwîna hevdû de. Dibê nobetçiyê dora xwe qom pîle wê rû wê saetê çi kirin? Bela kirin, Quran dixwend û di ser Quranê de însanekî îxtiyar, xelîfê Resûlê Xweda, xezûrê Resûlê Xweda bi wî şeklî hate şehîd kirin. Yanî evana çi dersê didê me gelî temaşevana? Gerek em hifza xwe em ji fitnê bikin. Hifza xwe ji kuştinayê bikin. Hifza xwe ji neqenciyê bikin. Hifza xwe ji fitna ku nava musulmana de bê sebebê fitnê zêdebûna fitnê gerek em hifza xwe bikin. Welew hinga em vênakê bikin zarar jî li me werê kirin, neheqî jî li me werê kirin ji axireta me re çêtir e ku em bibin parçek ji van gunehê hanêkî. Pêxemberê Xweda wisa tewsiye kiriye, xelîfê wî bi vî şeklî kirina yanî ewladê Benî Adem ewil de qebîna Qabîl û Habîl de mezin eyn ev tewr heye. Îce îro jî hinga ku em di van zemanê me de Ev fitne û fesadî çê dibin heta ji me were em zimanê xwe ji vê fitnê bigirin. Em nebin parçek ji fitnê ye. Em nebin parçe heta ku ji me were em nesihetê bikin li wa. Ji bo ku ev fitne rabe em şîreta bikin. Gore ve xwe îslamî em bi cî bînin. Em karibin bi destê wan akê bigirin bê vî şerî nekin. Em bikin. Lê belê gava bi me neqeda. Em rûnin ji wa re dua bikin. Em nebin parçek ji vî îşê hanêkî. Ha ku em vî şeklî bikin belkî çêtir em va fitna bisekinênin. Dewletê İslamî jî gereke vê nakê bikin. Dewletê Musulmana jî gereke vê bikin. Ku dewletek İslamê de fitne çêbû, Musulmanê dîtirê dewletê dîtirê İslamî gereke her kesek ji dama xwe re vê wezîfe ser xwe bînin, bêjin birayê xwe yê Musulman vî şerê nekin, ev fitne zararê bide me hemîka, Bi destê wa bikin, her kesekî bi destê dostê xwe bikin, bê qîma me nayê hûn vê fitnê domênin, ew fitne wê bisekinê. Lê ku tu arê hevalê xwe bike, ew arê hevalê xwe bike, wê ew fitne pêl pê kevin weke îro. Tê rojekî were tu bixwazê bisekinênê jî tu nikarê bisekinênê. Di wan fitna de tu jî yê herê. Însanê te jî yê herin, perê te jî herin, eşter bi ekonomiya te jî wê zerar bibînê. Ev hemî îro çêbûne. Ha mesela Sûriyê de zemanekî ku ev tişt hatibane kirin, ev hedîsa hanê hatibane tetbîq kirin ji teref dewletê Îslamê ve. Şîret li wa kiribane, bi destê wa girtibane gotibane qîma me ne ev tiştê hanê ku were kirin belkî ev kuştina ê çênebûbane. Ev qa heqaret çênebûbane, ev qa selafet sefalet çênebûbane, ev qa ez te re bêjim texrîbat gerek belkî çênebûbane. Ama ji bo wî xwe bûyî girt, wî xwe bûyî girt, wî arî wî kir, wî arî wî kir, meyzêne îro hatiye halê wisa. Bajar, memleket xirab bû. Namus çû, dîn çû, insan çûn. Ber va çemê hanêkê zarok weka masiya bi behra ketin. Kî hesabê vê bidê Xwedê? Kîjan menfeeta dunyayê ji kuştina va zaroka bi qîmettir a? Ji namûsa vî miletê musulman bi qîmettir a? Ji van xwîna insana her ka navê xwîna hanê ke ji te re bêjim. Kîjan menfeet qîmettir a? Kîjan menfeet wê roja qiyametê me ji vî webalî xilas bikê? Temamê Sûriya tevlî petrola wê nakê ji me re bê roja qiyametê wê kar bê me ji ezabê Xweda ji vî webalê hanêkî xilas bikê. Gerek em va hesaba jî bikin. Dewlet jî gerek va hesaba bikin. Millet jî gerek vî hesabê hanêkê bikin. Topluma Musulmana gerek vî hesabî bikê. Û her kesek ji dehema xwe re ji bo ku ev çê nebin gereke wezîfe dikeve ser milê me de. Ama hinga em nikaribin destê me vejî nebî hiç wisa em nebin alîkar. En ya rast ev e. Em nebin hevalê vê fitnê. Ev em nebin hevalê vê fitnê, em ji gunhê vê fitne hanê ki wene parastin. Pêxemberê Xweda vê tewsiye li me kiriye. Ce îro hînga ku tu nebê hevalê vê nake tu dimeyzênê van qelemşora way çima ez li filan terefî me tu ne li wirî tê meyzênê te deyne terefê dîtirê te neyarê îlan dikin. Hînga ez te re bêjim televizyona de tu dixwesta de tu ez te re bêjim yazar çîzara tu dimeyzênê Te afaroz dikin, te lînc dikin. Vay çawa ez filan dirê me tu ne li wê dirê. Demek ki tu xayîn î. Çawa di vî şerî de me tu ne di rexme demî. Demek ki tu xayîn î. Demek ki xwe rast dibînî. Ji xeyrî xwe bi her tiştî xelet dibînî. A ji were gelî temaşewana hedîsa Resûlê Xweda. Tewsiye Resûlê Xweda. Kî rast e, kî ne rast e. Kîjan tawir qence, kîjan neqence ber çavê me ye. Gereka em ji li wê goriyê em heyş xwe hebin. Xwedayê Teala Hefza me û temamê musulmana we tevda ji fitnê vî zemanê hanêkê bikê. Me nexê parçek ji vê fitna hanêkê, ji vî şerrê hanêkê, ji van gunehê hanêkê. Wa axiru da'wana elhamdulillahî rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.